Li ser vê mijarê temaşevanên birêz çalakvanê Kurd Nebî Hesen mêvanê min e da ku bêhtir li ser dawîn rewş li Rojavayê Kurdistanê bi giştî li Kobanê bi taybetî rawestin. Birêz Nebî dema te baş be spas ji bo amadebûna te. Îro û duh tu êrîşên nû li Kobanê gundewarê wê hatin hatin encamdan yan na? Rewşa dawiyê li deverê çi ye? Serçavan keko û spas bo te. Ne hîro duho tenê armanc bû yan bêjin êrîş hebû. Eva çel sal e êrîş dikirin li ser Kurdistana Sûrî. Çel sal e. Destpê kir di roja ku Ocalan ketî nav Sûrî û îstixbaratî Tirkî, îstixbaratî Sûrî li gel hev ke Ocalan li Şamê bi cî bû, li Mezarê û Vêlatê Hafiz Esed êrîş û qurbanî Kurdan dest pê kir. Ji Seydelî Ebdî Ne'san li Kobanê dest pê bike heta ku ku xortê me û nezanê me xapandin û birine çûn çî pê şerê pêşmergan kir li Başûrê Kurdistanê û pê gundê û warên Kurdê me Bakurê Kurdistanê vala kirin bi destê vê vê menzûmê. Menzûmê Apocan her hebe wê her tim êrîş hebe. Mesela ne îro do ye. Em gî dizanin ku va çel sal e Qereîlan îro di şikeftê de û ne wêrê vegerê gundê xwe, ne wêrê û dawê mêranî li Kurdê Kobanî dikê. Dibê hûn çima ku dengê hûn teqînekî dibîsin wekî wekî xiradê xwe we bar kir hûn gihîştine li ser riya hûn kê birevin. Ew bi xwe jî ne wêrê vegerê. Dixwaze Kurdê me yî sivîl li li erdê me yî dûz, li bajarê dûz berxwedanî li dijî rakêt û balafirê Tirka bikin. Ji ber ku ne xema wan e. Her tim pkk hebe wê her tim êrîş hebe. Hûn hîç zanin ku Mezlûm Ebdî û Qesede bi rêkeftin li Tirkiye û Rûsya ku ew dewriyatên muştereke bi nav dikin. Dewriyatên muştereke bi îmze kirin erebê Tirka dikeve Kobanê û nezan û zarokê me Kurdan jî didine pêş tank û topên Tirka. Dibê bera Tirk nekevine dewletê we. Ê baş e pkk bo çi ê we endamê partî ne di berlemana Tirkiyê de. Ma wê va zarokê me berxwedanî çi bikine heya niha? Yanî yanî pkk hincetan û bihan ji ji Tirkiya re û ji rejîma Esed re pêşkeş dike ku Kurd nemînin. Bi rojeya wan ew ew hicet û bihane çi ne birêz Nebî? Hicet û bihane ew wek anha Amerîka bi hicetê dijî tîror hatiye ji ji Amerîka hatiye Rojhilata Navîn. Tirkiye hinceta xwe heye ku ez jî dijî tîror dikim ava 30 kîlometre li ser sînorê min e. PKK di lîstê tîrorê diwelî de. PKK yanî û PKK kes nizane kê bireva dibe. Para îlan axir car di ragihand ku ji Apocan xwest ku sûretê wêneyê Ocalan re nekin li roj li Kurdistana Sûrî. Bela mixabin beşeke dî li PKK heye bi ê rejîma Beşar el Esed dike û paykera Beşar el Esed diparêse û rejîma Beşar el Esed diparêse û hem dihêle ku Tirkiye were êrîş bike, bi eynî wext silah û çekê Beşar el Esed radikin, êrîşî siyasetmedarê me, partiyê me yê Kurdî dikin, bi tenê ku dibêjin çare tune ye illa ku Tirkiye were dagir bike, wek eynî çawa li Efrîn rû da, eynî wir li rû da. Ez dixwazim bînim bîrî temaşevanan û çawa hikûmetê Herêmê Kurdistanê, nûnerê hikûmetê Herêmê şandin bi rêxistin heya Efrînê, Belam serkirdeyên pkk rê nedan li gel wan rûneniştin, berê xwe dane Matar Himêmîm li Ladiqiyê. Balafirê Firokxaneyê Himêmîm li Ladiqiyê û û Efrîn firotin û û Efrîn bi şûn xwe hiştin serkirdê û qadirê pkk û nezan û feqîrokê me li şûn xwe hiştin ke zêdeyî 4000 xortê me ke bûne leşker di YPG'ê de bûne qurbanî û pkk ewna bi şûn xwe hiştin. Ne xema pkk ye. Bi hêsanî ki dawî ser wê leqed exta'ne, ême şaş bû. Bi tenê vê dibêjin, Kero te welat firot, te te hal me de nehişt. Mazot û zeyt û xêrat û samanê Kurdan wekî didine rejîma Be'siyan û didine Ebu Emşê ye. Heya kengî, heya menzûme hebe wê Kurdistana Sûriye illa dixwaze ku me re kera. Birêz Birêz Nebî, wek em zanin ev e sê roj in, çar roj in Kobanê, gundewarê Dêrikê, gundewarê Kobanê, herwiha Şehbayê, Li Hesekê Zerganê yanî rastî êrişên tund hatine. Ev rêxistin çawa sivîlan bi kar tîne? Çawa sivîlan wekû mertalên mirovî bi kar tîne ji xwe re? Ez mînakî te kak Şêro, ez bêjim tu kak Şêroyî. Kak Şêro anha qisetê mala Şêx Henan li Efrînê. Heval çekdar ji Bakur e evên bi xwe Tirk e. Û Raed Ekrem Be'sî ye. Binêrin hîç ku bihate bi destê xwe malê Şêx Henan kuştin. Binê malê Şêx Henan hate kuştin û Efrîn çû û Beşar Raed Ekrem heya na heye. û heval çekdar heyana heye. Ava proje ye, eynî ve ye. Ferq nake ku ku kesekî me bi rakêtekê bimire ya bi bi demaçakê were kuştin ya ku birivînin di zeytê de biqelînin eynî ew e, eynî proje. Ya bi zarokê me bixapînin ji bo xatirê azadiya jinan û biratiya gelan her li li sehrayê Dêrezorê bikujin. Her qurbanî ye. Yanî ewana nav dikin hinekan hineke xwe nav dikin xayîn û hinekan nav xwe dikin şehîd lê eynî ewana her kesana kurd in. Hewlatî hewlatî kurdan in lê bi sîstema rejîma Be's û mîtê tirkan û mîjî îtîlaatî Îranê va menzûmî Apoca her çi li Kurdistana Sûriyê hebe wê mirin her tim hebe wê talanî were wê Kurdist wê tiştî mayî jî wekî wek Efrîn bibe. Ebeden. Bi bi şîaratan pkk dawê ku wexta ku quwetê xwe tine şîarat û dirişmeyên xwe bilind dike dawa Kurdistanê Yanî yanî birêz Nebî birêz Nebî bi kiryarên xwe bi dixwazin heman sînaryoya Efrîn û Serêkaniyê dubara bikin. Li Kobanê be, li Dêrikê be, li bajarên dî. Eva projeya pkk ye, karê pkk ye. Karê pkk wek çawa ana li Bakurê Kurdistanê 4000 gundê me derdan, Kerebax Kurdistana sor nema, Kurd lê neman, li Efrînê hîro te dît çi diqewime, eva karê pkk ye. Lê mixabin bi destê nezanê me. Nezanê me va menzûma ava kir û nezanê me jî hatine xapandin, ê me nezanê me silehê dijminê me rakirine û dane singî Kurdan, û pirsa me wan da kirin. Pirsa me bo hîro piştî ku Efrîn firot bû Şerq el Furat. Wê sibe de Kobanî here wê bibe Şerq el Belîx. Wê Qamişlo here wê bibe Şerq Dicle. Eva ye projeya pkk. Û bi ricanê nezanan û siyemîn û munafiqîn û sax bê ku heyna çepikan ji vê menzûmî rejîma Be's ya menzûmê Apoca re lê dixin û zarokê me heyna têne xapandin. Birêz Nebî hinekî li ser helwêstên bêjin leşkerî û siyasî rawestin. Mezlûm Kobanê dibêje ew ê bêdeng nemînin, ew ê heyfê hilînin, ew ê tola xwe hilînin. Yanî kolana Kurdî, cadaya Kurdî wê yekê pirsyar dike. Gelo ji çar salan de dibêjin ew ê Efrînê rêzgar bikin. Baş e tola Efrînê û Serêkanî û Girêspêhilînan heta ku ev komkujiyên ku ew bi nav dikin û ev operasyonên ku Tirkiyeyê encam didin wê heyfa van jî hilînin. Kak Şêro menzûmê pkk bi mîjî wê û bi serkirdê wê bê biryar e, ne hîn Mezlûm Ebdî. Mezlûm Ebdî bi tenê edat e. Ne xwedî biryar e. Ava çar salan te re dibêjine ku kê Efrîn rizgar bike na. Ava çar sal xwe amade dikine ku hicûma kongreyê Encûmenê Kurdî kir. Bi silahê Beşîr. Ji ber ku ne xwedî biryar, nikane biryarê bide. Bi tenê awamire Be'siyan û mîtê Tirkan û îtîlaatê Îranê cê bi cê dikin û ava rû çi rû dide ava deh sal e rû dide bi tenê vê îspat dike ku pkk ne xwedî biryar e. Pkk bi tenê destoka û desteka dijmin e. Bi tenê biryarê rejîma Be'siyan û Erdoganiyan bi cî dike. Erdogan li Semerqend behsa ku ji botên xwaz got ku niha Beşar li vir ba mê diyalog li gel bikira. Bawer bike ewana îstixbaratê Tirkan pkk bi kar tîne ke ji alemê re bêje çare tenê ku Tirkiye û nîzama Esed nêzîk hev be. Çare ku Kurdistan nemîne. Çare pirsê Kurdî nemîne. Çare ku milet kî bihecire birçî bîne kî biribin. Bê biryar e va menzûma nikane biryar bide kes heya ku win dimîjî wa de ku va pkk Kurd e çare tenê. Gerek Kurdê me pkk tazî bikin. Pkk bi cilê kurdî ne lê pkk ne kurd e. Baş e. Dawîn pirsyar birêz Nebî. Xulosê Akar dibêje operasyona wan bi dawî hat. Di heman demê de Erdogan dibêje eger heye operasyoneke bejayî encam bidin. Yanî piştî van operasyonan eger heye yanî sînaryo wê çi bin? Eger heye operasyoneke bejayî were encamdan. Berî ku Efrîn here Tirkan êrîş dikir. Anha berî Kobanî û Rojavayê Kurdistanê ê tiştê mayî ku here Erdogan êrîş dike. Kê her tim wila be operasyon û operasyon her tim kê wila be heya vala dibe. Îro binêre gelek miletê me difikirin çûne li Behrê Ceza Erdimê. Yanî deşe qesede dikin û dirivin. Pkk Kurd nema Ereban dike şînê xwe, me dî ku îro li çi Reqa dike, Kurdê me dibe Reqa û wêneyên şahê Kurdan li gel dijminê me radike dibê bana bi karê me bikin. Yanî mîjî zarokên me dixapînin. Pkk narê heya ku Kurdistana me bi Kurdistana reş ke û ti carî nefikirin ku hûn ser yanî yanî çarek hebe ku madama ku pkk heye. Pkk bi tenê Tiştê dijmin bi cê bi cê dike rehet rehet. Baş. Yawaş yawaş heya ku wek Kurdê Bakur ku Kurd zimanê xwe jî ji bîr bikin, Kurd nefretê li netewê xwe bînin. Ava kara berê pkk kirî ne tiştekî taze ye. Gelek spas ji bo birêz Nebî Hesen çalakvanê Kurd li ser beşdarbûn û zanyariyên te.